Îro têbiniyeke xelkê li ser vê daxuyaniyê Rêveberiya Xweser hebû dibêje me şekir ji bo berjewendiya giştî biha kiriye. Maqûl e Rêveberiya Xweser ji bo ku xizmeta xelkê bike yan jî di mesleheta xelkê de şekir biha bike eger di berjewendiya giştî de be şekir wê were erzankirin ne wê bê bihakirin yanî bihakirin yanî ne di berjewendiya xelkê de ye Dema tiştek biha bibe xelk jê zerarê dibîne. Bi taybetî jî xelk bê kar e, bê dahat e, pere dest wan de tune ne, kar tune, pêşerojeke baş tune. Te radibî sekir, şekir bi ser de biha bikî, bibêjî ev şekira ji bo xatirê te min biha kiriye. Nabe. Krîza şekir li Rojavayê Kurdistanê manşêta me ya vîdeola îro ye. Welatî dibêjin, xelk dibêjin ew li ber kompanyaya Newroz a ser bi rêveberiya xweser ve saetên dirêj radiwestin disekinin ji bo ku bikaribin 5 kîlo şekir bi dest xwe ve bînin lê piraniya welatiyan destvala vedigerine malên xwe. Çima? Ji ber ku şekira şekirê ku tê têra xelkê nake ew jî biha ye xelk nikare bikire. Saetan dimînin piştra perîşan û bêçare vedigerine mal. Bihabûn û bi destneketina şekir Bihayê şîrînî jî bi qasî 20% bilind kiriye. Yanî tiştê şîranî, xwarina şîrîn li wir biha bûye ji ber ku şekir biha ye. Her wiha gelek ji xwediyên dikanên şîrîniyê jî dibêjin eger ev krîz bi vî awahî berdewam bike ew ê deriyê dikanên xwe bigirin û dawî li wî karî bînin. Rêveberiya Xweser ji bo her malbatekê 5 kîlogram şekir bi 14,250 lêreyên Sûrî difiroşe. Li nava bazar û dikanan eger peyda bibe her kîloyek şekir 3500 heta 5000 lêreyên Sûrî ye. Gelekî biha ye bi rastî. Tenê kompanya Newroz şekir ji navçeyên Rêveberiya Xweser tîne yanî ji derve tîne navçeyên Rêveberiya Xweser piştre li ser bazirganan tucarên genim belav dike. Ji ku tîne ev kompanya Newroz? Kompanya Newroz şekir ji Minbicê tîne, ji navçeyên hikûmeta Sûrî tîne, ji navçeyên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de tîne. Çima? Ji ber ku berên şekir ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibû, ji ber ku sînorê Pêşabûr sê malka hatiye girtin, êdî şekir ji vir derbas nabe weke gelek tiştên din. Êdî kompanyaya Newroz ya Rêveberiya Xweser neçare şekir ji Minbicê, ji navçeyên di bin destê hikûmeta Sûrî û ji navçeyên di bin destê opozisyona Sûrî de bîne. Ev bû halê şekir û tunebûna şekir û bihabûna şekir li Rojavayê Kurdistanê ku madeyeke gelekî sereke ye ji bo xelkê me li wê derê.